Eva şairekî mezin e. Ferhad wekû bînin Ferhad Mêrdî. Bi rastî ez jî wekû hejêkirê vî hozanvanî me. Yanî dema hozanê wî têne guhê min ez dikevime xeyalekê de. Ez xwe hejêkirê ê Ferhad im. Bi rastî em bîtir li ser mamosta re peyivin Ferhadê Mêrdî. Karin bêjin karin bêjin dengê xwe helbesta xwe helbesta xwe karin bêjin pişta dijminê jî dikê. Em karin bêjin em karin bêjin yanî jiyanekê çê dikê. Em karin bêjin di evîndara digihîne yek kurdî. Em karin bêjin yanî em karin bêjin dema ku însan dengê Ferhad kir em karin bêjin laşê wî hinekî mirtah dibê, laşê wî hinekî ew dibê. Yanî ez bi xwe ez bi xwe ez gelek hejê dikim. Mamostayê me ye. Wek em bêjin em li ber dengê wî, li ber gotinê wî em em fêrî hozanê bûne. Tiştekî gelekî pîroz e bi rastî. Saeta te xweş be ku ji bo vî wênî, wênekî karî bêjin wênekî em karin gelek ramanê tê. Em karin bêjin yanî tiştekî gelekî mezin e. Tiştekî gelekî mezin e bi rastî. Gelek memnûn. Sax bî. Sax. Belê. Keçikeka û dilekî şikestî li dest de ye. Teb'an yanî gelek hevalê diyek negihiştîne yek. Ev min ser wê kê re çêkiriye. Weke dilê xwe derêxistiye û dest de şikestiye û hê sirê çava de tê. Ev belantêkek e. Ew jî tifirê. Ew jî wekû bêjin tiştekî azad bibe, tiştekî dema ku însanek bifirê. Weke bi huriyeta xwe bê a. Huriyeta xwe bê wekû azad bibe. Saet xweş. Qelbek e û kulîlk in. Min ser çarşema Nîsanê rew kir û weke heke ez resam bikim min li çarşema Nîsanê min ji hevalê xwe re neşir kir. Yanî wekû bêjin Ew ew wêne, ew risim. Te di roja çarşemê te ew ew çêkir? A, roja çarşemê. Yanî wekû em bêjin çarşemê te ew wêne çêkir wekû ji hevalê xwe re, ji kesê ku nêzîkî te, ji malbata xwe re. Te got îro roja çarşema Nîsanê ye, ez rabim wêneyekî ser min fere ez wêneyekî çêbikim ser xatira çarşema Nîsanê. Belê. Saeta te xweş be. Xweştir gelek memnûn. Sağ ol. Û mendar tebîî ye. Em hemû mendar tebîî ke me dît ji xwe berza mirtah dibê. Xweştir. Keçikeke rûniştiye û tembûreke li dest e. Weke heçê kêfa wê ji hozana re bê, ji tembûrê re. Ev jî ser wê kê re ye. Ev yeka desteka û hinek çûk ji weke ji laşê wî çên. Min girtî bê heka şiûrekî li ba te bê te divê weke çûka ji te bifirê da tu mirtah bî. Wek hûn bêjin wek hûn bêjin xemgînek li ba te hebe. Belê. Dema xemgînek li ba te hebe wek hûn bêjin te diviya ew xem ji ba te çin. Belê saet xweş. Xweştir. Ev jî dibkeke weka min girtî yîkiçkoka dilê wî şikestiya weka min girtî heke negiya tiştêke bivê ya tiştê heke bivê ê wan nedabiye dest. Ev bû ku zavayne. Xweştir. Teb'an heçê kêfa wan jî re bê weka divên qiseta hub bûk û zavatiyê derbas bê. Ev jî ser wê kê re. Te mutebea kî helbestvanê kir? Em bêjin hem helbestvanê Şingalê jî û me bêjin yanî wekû kî helbestvan em vê kê bêjin. Ew bi xwe ez ne li ba helbestvanekî xurt diçim ya ew. Heçê mena bide. Heçê weka şiûrê wî ew bê ez guhdariya wî dikim. Belê. Wekû em bêjin yanî helbestvanek wekû bêjin. Te ne guhdarî helbestvanekî kiriye. Wekû bêjim te dema te te hozaneka xweş dît wekû bêjin şiûrekî ji te re çêbike xweş bêjî him gotinê wê xweş bin him wekû bêjin yanî awaza wê xweş bê yanî dema te hozan dît kêfa te jê re hat şiûrekî ba te çêke tu wê hozanê tabiînî wekû bêjin yanî tu guhdariya yanî helbestvanekî Na yekî mihedded nînim. Temam saet xweş. Xweş tê. Madem dema yanî em bên bêjin dema tu van wêna çêdikî. Dema tu van wêna çêdikî ez bawerim tu tune yî. Yanî ez bawerim tu tune yî dema tu van wêna çêdikî. Yanî dema tu tune yî tu van wêna çêdikî yanî wekû dibêjim eger çawa wê tu haciz dibî. Ku ez bêjim dema tiştek wekû destê te de ekisî ya ku bêjim ya çênebû em karin bêjin ya ebra te tiştekî xelas bû wekû yan bêjin dengê tiştekî hate te dema tu li derekê de wekû bêjin li mal de tu çê dikî wekû bêjin yekî dengê zilamekî hate te gote te ha ma didîn tu çi dikî wekû bêjin evê tiştî yanî wekû dengê çi bê te tu pê tu pê haciz dibî dema tu wêna çê dikî. Belê. Ew bi xwe min divê dîm ez ev tenê bi wextê çê dikim û xaseten risma û şeir herduwa û dîm bir lehnê hezîn re ez herduka çê dikim. Yanî wekû bêjin yanî dengê dengê mosîqê bê te. A belê. Yanî mosîqa çawa bê? Mosîqeka hadê bê, binê çawa bê. Bes hadê bê. Ez dîm ber mosîqa hadê re risma û şeira herduwa çê dikim. Wekû dema tê Te te rismê çê dikî? Ez bawer im yanî heke dengê mosîqê hate te mosîqa wisa ez bêjim a hineka a hade a hezîn hate te wekû bêjim fikrekê ji te re çê dikî. Wisa dikî yanî wisa dikî tê fikra te çê ser wêna çê A bêtir terkîzê zilam e ser ka zilam ew bika û zilam lê nexerbitê. Belê saet xweş. Xweştir. Belê guhdaran em hîda hîda berû taliya bernama xwe diçin. Belê guhdaran mêvanên min vê xelekê di keçî şingalî bûn, di keçî êzidî bûn, em gelekî xweş bûn, bûne mêvanê bernama Hest û Helbest. Wek hûn bêjin bernama xemilandin, bernama wek hûn bêjin bi rewş kirin, him gotinê xwe, him ev wêne û van wênê ku çêkirîn, ramana van wêne, wek hûn bêjin ev ev hozanê xwe, helbestê xwe, em gelek kêfxweş bûn, hûn bûne mêvanê bernama Hest û Helbest. Matlin em ji ba te dest pê bikin, yanî wek hûn bêjin peyva te talî, gotina te talî ji bernama Hest û Helbest re û ji xelkê te re û ji û ji wek hûn bêjin ji misecihê te re ku însanê ku te secihîne tu van wêne çêdikî, tu van hozana bêjî peyva te talî eger tu ji guhdarê me re bêjî. Şerê herê berî min çêkir û ser êzdiya re bû. Teb'an geleka dema min kir û got tu xweş dibêjî û peyvê tu wê weke muesir ên ku mustemir ba û yanî heçê mewhibeke wî heyî min divê weke mewhiba xwe bitewirînî ne bes yeke bi tenê li bal hebê bila bike a gelek û teb'an mehûmat vê mewhiba li ba êzdiya hemûka hebin û ez gelek spasiya bernamecê we dikim hest û helbest. Em jî gelek spasiya te dikin. Gelek memnûn. Spas bo te û tu bûyî mêvana me. Em çiyan ba Loza wekû em bêjin te çawa dî bernama me te guhdariya me kir rastî te tişta negot ez bawer im. Ev bername gelekê gelekê kêfa min hatê heke êzdî û sanê karin gelekê ji xwe tetewir bin û min vê dîm ev sanê istimrar bin her kesekî êzidî de'maya ku do bike û vêk re em hemûkê serkeftî bin û her însanekî ke mewhiba wî hebê nuha gelek heyne întîqadê dikin dibijin ev ney xurt e ya ev ney speh ye ya çî te û vê mewhibê ya ev ne cihê te ye. Ev e guhê xwe nedine peyvayekî heta ke dak û bavê di we jî. Rojekê got newa hûn wisa nekin ya vî tiştî ew nekin ya terka vê mewhûbê bidin hûn ebed wisa nekin bes tiştêka we bibe wisa li pî wî herin û hawa û ev bernamec gelekê kêfa min hatê ino tijî yanî di wisanê dî û em vê re wisanê mutetewir bûn û îşela hûn hemû serkeftî bin. Sax pir bî. Em serkeftinê ji we re dixwazin Gelek mam. û her sax bin. Em emrê we dirêj bê înşallah. Belê guhdaran em gihana taliya bernama xwe, bernama hest û helbest. Heta xeleka dî û bernameka dî û mêvanekî dî bimînin bin parastina Xwedayê mezin û dilovan de. Ev jî risim li ser îbada Êzdiya re çêkir. Weka gelek zarok av nebû vexwin û gelek jî ji bê avî mirin jî av nebû vexwin û ev jî yeka qotî kel desta û tiştekî gemîn e. Û hêstirê çava de tên. Ew jî ji ber wê kê digirî. Ev jî sê qub in û dar in û heyva û stêr in. Teb'an ev cihê me êzdiya hemû ka ê muqedes e û kidekî êzdî neke naçe vê derê û ev risma min e herê çêkirîye ke min çêkirî weke dîtin kêfa min jî re hatî ji ber ke qopê êzdiyan e.